Di destpêka pandemî de heta niha ser 2 milyonî zêdetir esnaf dikanên xwe girtine û nêzîkî 500,000 kompanya jî têkçûne ango îflas kirine. Nav van sê salan da bi milyonan kes bêşuxul û bêtir kes jî dibin deynê krêdiyê de mane. Li gorî raya aborînasan li Tirkiye qeyraneka mezin heye. Lê hin kompanya jî ji vê qeyranê serkeftî derketine. Yek ji van jî gruba Kaya Türkler e. Ev kompanya di sala 1992 da cara yekem hatiye damezrandin û di nav 29 salan da Tirkiye di serî da li welatên din jî cîvekiriye. Ew herî zêde li ser cilûbergan û tekstîl kar dikin. Rêveber û xudanê gruba Kaya Türkler Abdulnasir Çetin berfirehîya karên xwe wiha radigihîne. Türkiye, Irakê, Qazakistanê serhev 127 mağaze me heye. Neskaya 6000 meriv car şov dikin, iş dikin. İro rojam hatine neskaya Türkiye 200,000 metre kare mağaze, Irakê jî 150,000 metre kare mağaze me hene. Piştî pandemiyê gelek kompanya li ber krîza aboriyê noqî bûn. Lê gruba Kaya Türkler da dexuyandin ku ewan di vê dema pandemî da sedan şêst mezin bûne. Berî dema pandemiyê tevahiya mağazeyên wan li Tirkiye sûdû bûye. Lê di dema pandemiyê de hejmarê wan derketiye hefteyan. Em gelek xirab nabînin. Baş diçe. Ha ekonomik ne başa? Maliyetê xebatkara gelme giran biye, maliyetê elektrikê ser me giran biye. Ji ber wê em dîsa jî hetan destê me tê em îşê xwe fiyatê xwe normal digirin. Gelek jî zêde biha nakin. Ji ber wê sîstema xwe em îro roja îro memnûn. Li Tirkiye qeyraneka mezin ana duwarê avahiya daye. Bilindbûna bihayan herî zêde jî di karê emlak da çêbûye. Muazzez Baktaş, karê wê tevahî li ser firotina avahî û erdanê. Lê ew radigihîne ku piştî pandemiyê di karê wan da şikandineka mezin çêbûye. Karê biçûk têkçûne besiyê mezin mane. Karê mesela ev çukê ku berê xelkê digot em serê xwe texne xaniyekê me bira odaka me hebe xelkê dikirê. Niha nikarin çünkü yani zêde ev çuk yani kêm trilyonek nîvê dest pê dikin. Li ber van bihabûnên avahiyan gazincên gelên Tirkiye jî her ku diçe zêde dibe. Li ber vî jî Baktaş radigîne ku heke dewlet dest neveje vî karî dê rewşeka bêtir xirab çê bibe. Gereke devlet fê nake ew ku bike rast bike. Çünkü em nikarin nef sahara bin nexwarê û ne em zêde jî bikin. Niha çawa bêjin yani piyasayeka gelek bihaye ew ne destê me de ye devlet gereke müdahale bike. Diyarbakır'a. Evyarî Hanifi parlamış bi xwe esnafekî Kurd e. Cara yekem di sala 1990 da li Enqerê bi navê Amet Tatlı ango şîrinayiya Amedê dikanek vekir. Li ser navê Amet ev der hatibû bombekirin. Parlamış piştî 30 salan şunda cardin bi himan navî dikan vekir. Lê îro ew jî ji qeyrana aboriyê gazinc dike. o işte ne yani? Pır zor. Pır zor. Parlamentin no vekir yani baş bu iyi kötü idare etkir. Ana nevi ketiye yani iş pır ketiye emir hasid o işi ne akım. Emekli maaşımıza büyüdü kimse. Rewşa aboriyê divan demên dawî da li Tirkiye ber bi xirabiyê ve diçe. Karsazên Kurd jî diyar dikin ku ew jî di nav qeyrana aboriyê danê. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enqere.